دم خوش گهدار و تماشاوانین هێژا di bernameya rojeva îro del gelbeme. Li Tirkiye welatî gava pirsên xwe yên alostîn ziman rewşa aborî gidiya wana herî mezin e. Pêwîstiyên serekeyên dabînkirinê, xwarin û yên din ên pêşîne buhabûnek berçav li Tirkiye li xwe girtine. Her wiha lîreyê Tirkiye beramberê pereyên biyanî bi taybetî dolar şikestiye. Li gor pîskoran peywendiyên Tirkiyeyên aloz li gel Amerîka û welatên rojava rolek sereket vê rewşê de lîstiye. Tê diyarkirin Tirkiye xwedî deynek mezina derve ye. Krîza aborî ber bi şikestinek mezintir vediçê. Lê desîlata Tirkiye wiha nade diyarkirin wêneyek din dide pêş ku kontrola aborî di destê serkeftinên mezinin ên aborî bi destketine û rewşa Tirkiyeyê aborî jî ronahiye. Li gel mêvanên me yên rojevên îroj Stûdyoya me ya Diyarbekirê karsaz İhsan Uğurlu û çavderê siyasî Abdullah Demirbaş Stûdyoya me ya Stenbolê vê mijara hestiyar ji bo welatiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê em dê bigirin dest û binirxînin. Destpêkê dem ji Diyarbekirê dest pê dikin Silavkek İhsan tê diyarkirin ku di van hilbijartinên dawî de pirsgirêkên rewşa aborî bandor li hilbijartinên Tirkiye jî kirin. Nirxandina te çiye weke karsazek. Kekehsan dengê mi digihêje te? Deng hat Ez pirsa xwe dubare dikim kekehsan hilbijartinên heremî li Tirkiye berî demekî Kurd çêbûn. Tê dest nîşan kirin ku rewşa aborî bandor li hilbijartinên heremî jî li Tirkiye kirin, li Bakurê Kurdistanê bandor lê kirin. Bir û raya te di wê babetê de çi ye? Tabii hilbijartin varê hilbijartina Türkiye'ye ne kadiyayı berwi gerçekten Ali Aboriye de işte psikolojik mazın hatın şandın. Hem dünyaya da Ali Aboriye de sıkıntıya mazın ama özellikle Türkiye'de çünkü gerek hükümet hemen binezde artık ser varı Aboriye bir kapıda eğer ku ser Aboriye ne gündem akı çıka her ve daha ne baş bir jberwici em tamamen cibine kadar servis ekliğini Aboriya Türkiye gerek peşya teka peşya seçimi ev hilbijartıncı kadiyayı tabi ilo en tiştemazın ser İstanbul'e mayı. İnşallah dişemi şundadır eğer ser İstanbul'e kararı ki artık ben dahiliye liberwi az باور دکم که حکومت ترکیه artık boy aboriye ve gündemağı ol servi gerek ihracat zeyde ukun ber üretime göre zeyde bir ukun mesela ilo peşyaku gavat neviniş boy ticaret tişki pır zor yani gerek 5 sala peşyak bivini ilo roda emnikarın sıvı ve çavaçı bive Kekehsan divê çerçevê de ez dixwazim cenabê te bipirsim niha desthilata Tirkiyeyê Wezîrê Gencînê Birêz Berat Albayrak destnîşan dike ku aborî dibin kontrola wan de ye heta gelekî geşbîne ji rewşa aboriya Tirkiyê wekî karsaz jî bi rastî hûn rewşa aborî wêneya aborî wisa dibînin? Vallahi keke Cemal yani az tahmin nakim eğer bine kontrol edebi gere emji peşi akı bivinin emzan vin eğer emzan vin de 2019 da ve ekonomi bçavayı her il ve göre emji peşi akı bivinin ve eme evkun ama ilo emri zanı sıve çünkü ilvedere her tiş liser dolar döviz atı evkırın Sıvı bir şey emni zanın. Yani az bağır dikim biraz Albayrak tabi belki dil tıkazı ama avşin zanı sıvıya çabır çünkü henektiş hey sadece deste Türkiye'de cininde siyaseta kütüb dünyaya rabidi meşandın liservi tevkirin. Ajbervi eğer gündema Türkiye'de ilo abone ne haberdan henek reformlen çekirin
از yani em bu evki nabin em tuazın tabii ki bu ekonomiye Türkiye ev em çizme destek ver karsaz olarak em çiz destemete em tuazın mümkün ama em dünya yani em peşiyakun nabin rastı ama bavriyama em düven ki belki hilbijartın gündema Türkiye'de uçakı artık liser ekonomiye belki bexeberdan ve peşiyavi peşeroje de ve çava ev bükün em hiç tevle birenin yani herkes ev maye çünkü şirketin mazanım teklaye menem haberdin em İstanbul'e bana haberdin kes peşiyakun abine ama ev şey va zeyde şey direj Keki ihsan veki karsaz rewşa aboriya li deverên Kurdî li Türkiye li Bakurê Kurdistanê rewşa wan deveran çawaye divê rewşa aboriya Tirkiyeyê gotê jiyan. Yani rewşa vedre tabii em sürekli rewşa gava ku li İstanbul'e, li Ankara'ya, li İzmir'e rewş ne baş mı? Rewş tev behevdene. İro rewşa vre daha zêdetir ne baş mı? Tabii ji bo rewşa vre baş bûnê herema Kurdistanê vedere gere zêde van tekraya zêde xurt bikin belki hûn jî lê dikin. Di nava sê hîvade nêzîngê di cara hem oda bazirganiya Amedê hem Süleymaniye, Hewler, Duhok. Van tekraya gerem xurt bikin biraz Mevlüt Çavuşoğlu hat Neçirvan rak ev kirin, civin kirin. Ev yama pırpe keyf hoş bun. Peş rojede gerek em tekraya eğer boy bölgeme Ali Aboriye de gerek van tekraya siyasi xurt bikin. Emci tişte var sermileme ve emci mücadele bikin. Çünkü Min dixwest ez wê pirsê bikim Keke ihsan. Cîranê xwe re bikin. Min dixwest ez wê pirsê bikim yani pêwendiya aborî li gel Herêma Kurdistanê çi bandorê li deverên Kurdî li Tirkiye dike, li Bakurê Kurdistanê dike. Her wiha gava ku mirov temaşe dike yani nihan kapital ya ku ji Bakurê Kurdistanê tê Herêma Kurdistanê zêdetir li vir cila difroşin, bacana difroşin, pîvaze yani tiştên xizmetê zêdetir dikin. Yani diwarê fabrîkeyan de, kargehan de, kapitalekî ku ji Bakurê Kurdistanê ber bi Herêma Kurdistanê bi hatî kêmtir e. Divê babetê de gelo tu plan, proje yên karsazên Bakurê Kurdistanê hene ger ez agadariyê ji te verbim. Keke Cemal tabii ez pazda sale li Herêma Kurdistanê em li wîrê kar dikin. Jî ber olarak li wê derê di wextê îşî de jî me neda seknandin. Heta îro ji li Zaxo wa me mağaza xwe vekir. 25 meyê de dihe mağaza wîrê jê me li Hewlerê vekin. Ev ya çi tê xuyan kirin ku alî Herêma Kurdistanê de aborî ve berbaşbûnê de her kî ev kekê Nêçîrvan rejime civîn kir got ronî di tunelê de sona tunelê ronî tê xuyan kirin artık ve daha ronî bê zêde ew kirin. Ji ber wî em li virê em viyan dixwazin ji ber xatirê ku em zêde li wê derê îhracat bikin. Dixwazin têkilaya siyaseta Türkiye û a Herêma Kurdistanê werin wek 2013-14 duê ewkê de pêş rojê de wisa tê xuyan kirin çünkü Türkiye jî mecbûr ji bo garê aboriya xurt bike gerek Herêma Kurdistanê re hem ji warê aboriyê de hem ji warê siyasetê de gerek têkilaya pir zêde xurt bike. Ji bo wî jî em çi ji ewkamet têkilayê me jî hem bi hükümeta vê derê re hem bi Herêma Kurdistanê re karsaz olarak em van têkilaya xurt bikin. Çünkü mecburum bi hev re ew bikin wê derê tabii ji alî fabrîkada li wê derê belkî ji îro de hê zû ew bikin. Ama em karsazê Amedê nav de em ya xeberdin gerek ku pêş rojê de li wê derê sadece tiş nêm firotan gerek hinek tiş li wê derê jî
ben çekirin yani çünkü lüvedere vanji ortakıya hatta ben ortakıya gerek lüvedere Karsas emey Herema Kürdistan'e verin vedere le Ahmet'e jem karın behevre fabrika çepkin behevre üretmeye çepkin bidin çünkü bazara بله که احسان ازی بگرمه باته ام درباسی استانبولی دبن سلاف که عبدالله که عبدالله پرسامن لگل جنابیت یکمی او بیکو گلو پیوندین آلوزین ترکیه لگل امریکا لگل ولاتین روجاوه چه باندوری لروشا آبوریا ترکیه نهادی سلاو و رێز و حرمەت شوەرە بە تایبەت هەموو gelê çar پەرچەی کوردستانی سلاو و rêzê xwe pêşkەş dikim. Bi taybet jî hûn zanin siyaseta Tirkiye navnetewî û netewî bû sebebê aloziya siyasî û aloziya aborî û aloziya kulturî û çandî jî. Em dibînin Tirkiye demekî berê digotin em di rojalata navîn da pirsgirênkê zîro bikin. Lê îro em dibînin kî Tirkiye di rojalata navîn da û di dinyayê da eveke problema wî tune be hindik maye. Tabii ev jî dibe ser aloziya aborî jî. û bi taybet van rojan hûn zanin Amerîka ser Îranê ambargokî ava dike û Tirkiye jî hinkî tişta da em bêjin muaf kirtibûn. Feqet van rojan ev muafbûna Tirkiye jî rabû ti Tirkiye di vî aboriyê de çi çareserî ji xwe ra bibîne ew jî ne bêyliye ne diyar e. Ji ber wî jî ev ti tesîra xwe ser aboriya Tirkiye jî bike. û aboriya Tirkiye jî sebebê xwe herî girîng jî siyasî ye ev siyasî jî girêdaya pirsgirêka neçareserkirina Kurd e. Em salên 2013 2012 wan deman bînin berxwe krîza siyasî kêmbûn ber bi çareserî û aşîtiyê diçûn. Lê gava pirsgirêka çareserî û aşîtiyê têk çû em dibînin kî îro di Tirkiye da siyaset ne baş diçe. Kek Abdullah em dibînin aborî jî ne baş diçe. بله Kek Abdullah Çünkü Tirkiye çareserîkî nabîne. بله کاک عبدالله دوی چرچوی de min dixwest ez pirsêşte bikim niha bi taybetî kapîtalê derve her dem dibêje ku ji bo ku ez biçme welatekî li wî welatî ewleyî hebe aramî hebe îstîkrar hebe ev rewşa Tirkiyeyê îro heyî gelo guncaw e ji bo wêyekê got kapîtalî ji derve ve berê Tirkiye bi taybetî di rewşa geştyarî de jî geştyarên Ewropayê bi taybetî gotîne Tirkiyeyê evleyî aramî û îstikrarê dixwazin gerez dîtina te bigirin Birêz Demirbaş. Ana hûn zanin kî di her cîda sermaye û aborî îstikrarê dixwaze krîza siyasî naxwaze. Ji ber wî ev di Tirkiye da ew ê xwediyê aborîvan ya jî karsaz perê xwe dibin derve. Bi taybet ev Tirkiye'de jî em dibînin karsazên Tirk jî aboriya xwe perê xwe dibin derve. Mesela wek Sabancıya perê xwe birin Maltayê. Em bêjin Doğuş Holding perê xwe dibe İsviçre. Em bêjin Ülker dibe Londonê yani İngilistanê Britanya. Em dibînin ki di Tirkiye'de hêdî ev krîza siyasî ev em bêjin aloziya aborî dibe sebebê karsazê hundirîn û derve ji vê derê diravin. Çünkü her diçe teng dibe, tengasî zêde dibe, rewşa siyasî ne başe û ne diyarekî tiçi bibe. Ana van rojan mesela em bêjin di krîza siyasîye herî pirsgirêk jî ev hilbijartinên İstanbolê ya jî êdin tiçavin. Dinya li van tişta dinêre. Dinêre ki alozî her diçe zêde dibe, perê xwe jî dibin derve, êdî yatırım jî nakin
و تشتاجي فابريقان ياجي تشتيدن بله چيلاك سپاس کک ام بید عبدالهمی بینن که- وگرنه گلته یعنی- ام درباسی با کک احسان دبن کک احسان اف دور پیچن کل سر ایرانی نه گلو باندورا وان تسیرا وان زیده تر لسر حرمین کردیه لسر ترکیه بگشتیه دوی بابتی ده گر هرگلیان گشته ور بگرم Türkiye aslında Amorga kule ser İran'e Türkiye kuşlara dereng hazır kır. Gerezu hazır kır çünkü bu işi zanın ev haşte şabi lure Evdistan Gümrüka Dadistan vedere. Aslında ev Gümrüka da ber hatırı ku ser Türkiye'de ihracat ne kırım ser İran'e de bekir. Türkiye dereng siyaset akıl bu ülke gerek hazırlık kıra em karsaz olarak em se mehberim em fikrim vi eğer ev ambargo ser İran'ı be evkirin gelo em çoğad virda daha evçepkin jiberwi hem le dere İbrahim Halil hem habur durda psikreke ve dere serem sekinin serverem ki ana rahat bunu gerek Türkiye teklaye emcid veşin teklaye xu zede xort biki ki evka İran'e lwedere ev kriza İran'e Türkiye zede evkneke hatta gerek zede van teklaye zede xort biki belki daha avantajlı derel evka kriza ambargo İran'e ama ezvi tahmin kim biraz Mevlüt Çavuşoğlu eğer hatı bu edereşi bir hasabi hatı kirin davası ama van çünkü biraz Abdullah ana evkir siyasi kriz tabii ki peşiya kuberim go peşiya gava krizel peşiya kunabini gereş gündema Türkiye dere کک احسان نها پسپورین آبوری جی دست نشان کرن کو تی پیشبینی کرن گو پیوندین ترکیه لگل حرم کردستانی دواری آبوری ده دی گلکی گشتر ببن گلو خون نشانه وی کی دبینن کو براستی پیوندین آبوری لگل حرم کردستانی دگارن گش ببن اوجبه کی هم حرم کردستانی همشی ترکیه خودی سود به خودی فیده بیان Erem divinin. Bauriya meci heyi çünkü her ducici mesela mey kurda heyi bekesi. Her ducici mecburum behavra ve tekariye abori zeyde bukun. Çünkü çend sala ali ihracatta Türkiye'de Herema Kürdistan ay kemim bu. Bervan siyasi sorunu hiçbir referandumda Türkiye'de burada siyaset gerçekten rast nemeşan. Mecburen üyeleri hem peşroş ededivinin çünkü hem karsaz olarak siyaseta Türkiye işi hem seri sekinin hem haberdin çünkü emger hem le İrolu le Diyarbakır le Batman'ı le Vanem ev bakın eme zede küre ihracat yapın zede sınır yakul ciran yakul akraba yakul pısmamı çünkü burada Tizani ihracatı derva gavan bigerin gere meru bizmani wan kültüra wan şi gavan meru zanvin meru daha zede meru kar bhavra ukip ki بله berwi peşrojede emcil servere sekinin em vezirara haberdin siyasetname vere haberdin un dvinin se mahadaşi belki 10 salı کک احسان امی وگرن باته ام درباسی استانبولی دبن کک عبدالله وزیر گنجینه ترکیه آلبایراک دست نشاند که کو خودی پلان پروژه انگلکی سرکفتینه چندین پلان پروژه پیکانینه اجبر وی که کاری بونه روشا آبوریا ترکیه کنترولکی گلکی باش لسردین حتی دبیجن ام ده گلکی گشتر جی بکن روشا آبوریا ترکیه دراستی ده جی وستایه Rewşa aboriya Tirkiye diyareki wek em bêjin wezîrên aboriyê û maliyê ne wek gotinawiye. Ana di Tirkiye'de bekarî bûye sedî 14.
enflasyon bu sadî 24-25. Dolar vay nezîkê 6000 ye ya jî 6 kağıdiye. Yani gelo aboriya Türkiye şku baş dibe. Ziraat nemaye. Em bêjin xwedîkirina, kedîkirina heywana nemaye. Em goş ji derve distînin. Yani her tişt ji derve distînin. Patat, pîvaz û em bêjin sebze û tiştên fêkî mêkî hemû buha bûne. Gelo ev proje çinekî aboriya Türkiye pêş ketiye. Ev proje wanê herî baştir em bêjin pira sêyemîn û tünelan û riyan çêkirine. Gelo ev rê û ev tünel, ev pir perêvî kî dide gelo? Ev vergiya û em bêjin bacake tê girtin û ev aborî û ev tişt îro ne li hevdû digire. Em bên îro însan di şertê rojane da sandina tiştan em bêjin. İro insanekî 100 kağıt bigire û here bazarê berê 10 kilo tişt disendin anha 5 kilo distîne. Ev ya jî navêna 6 meha da bûye. û hên jî pêşeroja Tirkiye çi diyare ew jî nebeylûye. Yani em bêjin ki her roj şer dimeşe. Hêlekî şerên taybet dimeşînin. Ser hemberê Kurdan û em bêjin êdin. û hêlekî jî em bêjin aboriya wan bi derve da girêdayî dibe. û sebeb jî sûjdarî jî her daîm dibêjin hêzên derve dikin. Lê ev wezîrên aboriyê Birêz Albayrak çûye Amerîka ji bo pere bistîne. Pekî Amerîka, Rusya, İngilîstan û hemû tişt sebebê vî tiştîne çi îşê te li wê derê heye tu dibêjî ka pere bidin min? Tu diçî bi karsazên wê ra ya jî xwediyê peran ra tu hevdîtin dikî dibêjin werin Tirkiye. Pekî evana sebebê alozî û nakokî û krêza Tirkiye nese çi îşê te heye li wê derê? Yani insaneke vî tiştî bike çawa çareser dibe ji te ra. Ev çawa siyasete demak ki riyê Tirkiye û riyê derve nevek hevdûye. Ez bersivekî siyasî jî Kek Abdullah ez bersivekî Türkiye belê Kek hem Abdullah ez cîranê bersivekî xwe re Kurt nelehevdûye. tişte werbigirim. û hem jî pisporên derve nelehevdûye. belê pisporên derve ên aborî jî destnîşan dikin dibêjin yekem gava herî baş ji bo pirsgirêkên aboriyên Tirkiye çareseriya di civata aştiya Tirkiye bi xwe de ye. Nirxandina te bawayekî Kurd gerez bik. Ez vî tiştî bêjim. Pirsgirêk siyasiye çareserkirina wî jê siyasiye. Em vî tiştî bêjin. Îro rewşa Tirkiye da qonaxeke hatiye diwarê siyasî da bi em bêjin tiştên nebaş neyînî hatiye kirin. Lê çareseriya vî tiştî demokrasiye. Sazkirin û avakirina aştî û azadiyê ye. Îro dibêjin proje herî tişt em ê girtîgeh çêkin. Ji xwe girtîgeh tijene. Ji ber wî em dibêjin pirsgirêk siyasiye, çareserî jî siyasiye. Pêşî pirsgirêka Kurd di rêya çareserî da bikin. Di rêya çareseriyê da em bêjin gava bike aborî jî baş dibe, siyaset jî baş dibe û wê çaxê hêzên navnetewî jî Tirkiye'da gelek îş û kar bikin. Belê. Gelekî spas çavderê siyasî Abdullah Demirbaş ku stüdyama İstanbulê til gelme bûyî. Spas İhsan Uğurlu ku ji stüdyamê Diyarbekirê til gelme. Temaşevanên hicab vî awayê em hatin dawiya bernameya Rojavayî û heta bernameyek dîna Rojava hebe.